Parêzer Emran Mensûr temaşevanên hêja ji Parîsê mêvanê min e. Silav bo te kekê Emran. Kek Emran egera êrîşên li hemberî hêzên hevpeymanan tên kirin bandora wî dîrek girêdayî şerê Îsraîl û Hamasê ye. Tu çawa dibîne? Belê, slavên ji te re mamosta Cemal û ji temaşevanê wan ê hêjar. Helbet ev kar kevn e, ne îro tenê tê yanî bûye. Beriyana jî leşkerên Emerîkî êrîş ser wan bûne li Iraqê, li çi li Sûrî be, çi li aliyê heta li aliyê Xelîc jî be divê em ji bîr nekin. Û Libnanê di demên kevn de wexta ku sefareta wan û leşkerê wan gelek hatin kuştin li heme aliyê yanî. Ez ê bes nerînkê biçûçik bidim wek enformasyonekê. Divê em nas bikin qewetê Emerîkî ji niqeba 20 hezara heta 60 hezarî li Rojhilata Navîn heye. Ji Mesrê bigir heta dakev Xelîcê Erebî. Yanî yek ji wan hema 10,000 li Kuwêtê ne. Divê em nas bikin qeweta Emerîkî ji mentiqê gelekî hatiye wicûdkirin yanî di qaîdên mezin de çi li Kuwêtê be çi li Qeter be. Ev qew ev hêzên helbet hebûna van hêza dijî qeweta Îranê yanî Îran dixwaze weke nerîngê bide ku ev kar dijî mesalhê wê li berjewendî wê ne. Lê ev kar wexta dibî îro ro ev dibe. Bi rastî Îran dixwaze weke rûyê xwe bişo yanî hinkî dakeve ji ew encehiya ku tê de yî ku ez karibim ez ê Îsraîl mehf bikim ez ê rajê vê ji dîroka a Rojhilata Navîn. Erê ev îro îro ro em bêjin ev êrîşê çêbûne di van 20 rojê de dayîn. Kekê Emran Kekê Emran dixwazim bizanibim Kekê Emran ku Amerîka Amerîka Joe Biden jî ferman da ku hêzek zêdetir bişînin deverê 900 leşkerên Amerîkî dê li herêmê ji nû ve bi cih bibin. Gelo tu vê yekê weke pêngavek berevaniya va bingehan dibîne yan jî amadekariya tiştek din tu çawa dibîne? Na, weke tehdîdekê bi rastî te yanî divê em ji bîr nekin Eisenhower û Barîce a din jî û a Frensî jî va birê de negiştin li qewbeleta aliyê Libnanê be li aliyê Îsraîlê be û ji aliyê din jî di bi rastî em zanin di sarûxin yanî ê Hûsiyîna ku berdabû Îsraîl hîn li ezmana bû ji pêşî derketibû ji Yemenê hatin xistin ji qewetê Emerîkî ve. Emerîkya li nerîna min de yanî tewacida xwe ya eskerî berê heye lê şaştîk pir mezin kiribû îdara berî a Joe Biden bi nerîna min de bi alîkariya ew bi seroktiya Mister Trump de Gê dixwest Rojhilata Navîn ji qamûsa Amerîka raje û berê xwe bidî bêtir Asya yanî berê xwe bidî bêtir çi Kûriya be çi aliyê hundir be ê Asya ji hundir de. Ev nerîna hankê derketin û şaştîk pir mezin e ji ber ku çilo ge Amerîka ge wilo hebkî nerînek da ge ez nema guh dim Rojhilata Navîn em zanin pê îro qewetê Îranî li Sûriyê pir bûne qewetê Rûsî hatine heta qewetê Sînî jî weke weke îqtisadî bi jî hatî mentiqê Xurtir ji berê yanî ev nirîna hanikê Amerîka tê şaş bû. Joe Biden weke yanî îdarake demokratî jî dixwaze vê nerînê Bintegon rajê bê Rojhilata Navîn girîng e ji me re bi rastî û ev belkî yanî bi rastî me bêjin şerek çêbû di heftê Oktoberê de belkî yanî muadelek giş guhert. Di nerîna min de li heta li Amerîka jî yanî wexta ku Amerîka dixwest xwe bikişîne dît şaştîk pir mezin e bi rastî piştî heftê Oktoberê wê bi qewet wê bihêztir vegere. Ev tiştê bihêztir vegere wê binere qewetin Îranî hen li mentiqê, qewetin Rûsî hen li mentiqê. Helîfê wê nî ê esasî Tirkiya ye weke li wir yanî ew jî hebkî zehmet e bi rastî ku Amerîka qayîl bibe bibe dijî Rûsya û û Îranê bi şeklekî wilo yanî dîrekt de wê ana gelek eskeriyên heger qewetê bêtir nêzîkî hev bibin çi çi yanî Rûsî bi Emerîkî bi wê bêtir îhtîmalek çêbibe gi şerê sêyemîn gi çêbibe ê enternasyonalî lê divê em ji bîr nekin jî yanî weke ana gi çilo gi Emerîka. Di her du firokê xwe û ev sefînê xwe nî berêcê xwe nî ev ê racê firokin mezin bêtirî 200 firokî li ser in yanî kişandine Rojhilata Navîn qubeletê Îsraîl. Dijî dijî Rûsya qeweta xwe nî a hêjayê a gelkî bihêz Gişand Behra Reş yanî nêzîkî qeweta wan kir. Em zanin pê evana li ser in pir mezin in, qewetên enternasyonalî ne. Li hundirê Rojhilata Navîn heger Kekê Kekê Emran tu dizanî her kes vê pirsê dike. Belê Kekê Emran her kes vê pirsê dike di asta medya herêmê de jî, asta medya kurdî de jî, asta medya cîhanî de jî. Gelo ev şerê ku li Xezza navbêna Îsraîl û Hemasê de pêk tê dikarê berfereh bibe wekî cografya. Yanî dikare meselan bêjin Sûriye nêzîkî yanî di mesela şer de ew jî bibe beşek ji vî şerî tu çawa dibîne? Yanî ev pirs ankê spas ji te re ev pirs girîng e îro ro û ez dibînim li hemî derê hemî kes vê pirsê dike û giş bitirsin. Belkî ji ber ku serokê Hizbullah yanî di hundirê xwe de ma di bin erdê de derneket û reya birîna xwe nerîna xwe neda bi heşkere yanî û serokê Sûriya tew ew jî bi derb kir Beşar dengê xwe dernexist û ne û ne nerînek dan jî heta vê deqê jî. Em zanin pê çar derba di çar caran belafergehê ê Sûrî hatine bombebarandin yanî. Ev karê gi dibe heta ana heta vê deqa gi em tê dijî mero nekar bêje lê nerîna min di ev şer zehmet fire bibe zehmet gelekî fire bibe ji ber ku ew dibînin Kesê ku dixwazî vî alî bileqîn Îran tenê ye bi rastî di mentiqê de dixwazî vî şerî fire bike. Duwelên erebî giş bi taybetî Misrê jî wexta ku cêşa xwe berî du roja hinkî wilo anî bi aliyê Sînadê lê nerîna min de ev qewetin hanikê ti carî derbasî şer nabin heger şerek Emerîka çêbibe xweş zane qeweta çi Hizbellah be çi Îranê be gi şer bikin îro ro bêtirî 40,000 60,000 eskerê Emerîkî ê xurt Ê muderab li ser hidûdê ê Îranê ne ji heme aliya di bi rastî û Hizbullah jî ew barîce li yanî ê Emrîkî li ber wan in nêzîkî wan in belkî di sê deqa jî dikarin Hizbullah û Libnanê wê ji hev keve bi rastî. Fe ev şer gelkî zehmet e gi çê bibe wilo bi firehî. Belê. Gelek spas bo te Parêzer Emra Mansûr ji Parîs ya Fransa li gel me.